Îro ro wek Însiyatîfa Gel em jî li bajarê Qamişlo kom bûnin ku em berê xwe bidin cê berxwedaniyê ku doh wek Meclisa Taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê biryara xwe dan nefîra nefîr am elan kirin. Em jî wek Însiyatîfa Gel em tevlî vê nefîrê dibin û em jî piştgirtiya wana dikin û wek ku çawa berî salekê û dîsa ji vê dekê ji vê qadê me berê xwe da Bendava Tişrînê gel û hêzên eskerî bûn yek îro ro bi wê coşê, bi wê moralê, bi wê heyecanê gel giştî bi însiyatîfa xwe, bi îrada xwe tevlî vê biryarê dibin û berê xwe didên. Çi bê bila bê em şer em şervanê Brîtan û Zîlan û Egîda ne. Çawa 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 Egîda me rimiya destpêkê serê dijmin de lê xist eynî vî rihî jî em ê lê bikin. Çawa Zî Zîlana Xwe singa dijmin de teqand, bi wî rihê em ê xwe singa we de biteqin û em ê hem derbasî bajarê me bibin. Çawa Brîtanya hemberî de hemberî xiyanetê û hemberî neketinê xwe teslîm nekir, xwe xwe feda kir, em jî bi wî rihê îro xwe feda dikin ji bo gelê Şêxmeqsûd û gelê Eşrefiyê. Bi her quwet û bi her hêza xwe miletê Bakur Rojhilatê Sûriya tevayî em ê li pişt Eşrefî û Şêx Meqsûd bin. Em ê li pişt her quwet û hêzê ku bi rengekî rast û durist hemberî çeta û hemberî xeraba û hemberî va tiştê ku di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriya tê kirin. Îro ev quwet, ev hêzana dixwazin Bakur Rojhilatê Sûriya xera bikin. Ev peymanê ku hatine îmzekirin, ev hiqa sesal Em di vê dekê di berxwedanê dikin. Ji 2013 heta roja îro dê di vê dekê di berxwedanekê bê ham. Em ji hemû gelê xwe re dibêjin, berî salekê dema Tişrîn jî me nizanîbû çi li pêş me heye lê me got em ji mirinê meztir in em çûn. Niha em xweş dizanin belkî êrîş jî bibe, belkî em li rastî her tiştî jî werin ema em bi vê helwestê dirin. Em dîsa dibêjin ev îradeya me ye. Her ciwanek ji me bombeyekî zindî ye. Em ê di nava dijmin de, di nava Sîstemên ku li dijî me dişuxulin, serê xwe hildin, ji bo Sûriyekî demokratîk û sosyalîst ber xwe bidin, şer bikin, welatê xwe azad bikin û em dibêjin em Şêx Meqsûd bernadin. Wekî got Tişrîn neket, Kobanê neket, Şêx Meqsûd ya me ye, nakeve û wê neket.